Beyannamek ji layê Edhem Barzanî bo raya giştî. Edhem Barzanî kurê Osman Şêx Ehmed Barzanî endamê berê yê serkirdayetiya partî, piştî têperbûna salekê ji veqetîn û yaxîbûna xwe ji vê hizbê li dumahiyê beyannamek derkir û egerên yaxîbûna xwe jî partiya Mesûd Barzanî aşkera kir. Edhem Barzanî hawlatiyên serbilindên Kurdistanê dikete mixateb û naveroka beyannamê bi vî rengî radigihînî. Bi navê Xwedayê mezin û dilovan, hawlatiyên serbilindên Kurdistanê, ev rû salek derbas dibît bi ser biryara nerewatiya desthilatdarên Hewlêr û Dihûkê ku piştî derçûna min li Kurdistanê li rêkeftî 5 6 2022 û rêgirîkirina wan li vegeriyana min bû nav xak û bajêr û gel û xizm û kesûkar û mal û zarokêd xwe. Cemawerê xweragirê Kurdistanê. Herçende ev rêgiriye nebûye egerek ji bo karvedanek ji milê derbirîna helwîstên tund yên têkelî kerb û rikatiyê, sererayî vê ku hindek cara ji hesreta dûriya welat û gel û kesûkaran helçûn rûdayne, lê eve siruştê miroviye û karvedan in nek kar. Rêzdaran, egera van rêgiriyan jî tinê derbirîna helwîst û bîrûbûçûnên min bûn li ser hindek babetan ku li malperê xwe yê taybet li Facebookê min weşandibûn ku bi kurtî dê hindeka berçav kem. Yek, Piştî çendîn salan ji xebat û têkoşîn û awarebûnan û piştî vegeriyana beref welatî li heştî heştê 1999 piştî vê ku komelek belênên mezin arasteyî me hatine kirin û nehatine cêbecêkirin ku derbirîna li malperê xwe yê şexsî li heştî heştê 2020 de min dariştî. Hîviya destkeftên dadperwerane dikeyn lê pêkhatina hîviya babetekê zor zehmet e. Du, Derbirîna min li malpera xwe ya fermî li şeşî nehî 2020 piştî 32 salan û bû yekem car min amaje bi şerê Xakurkê daye ji bo vê ku rolê camêraneya hêzên Hizbullaya Kurdî ya berê berçav bikem digel layenên diyên beşdar. Ji bo vê ku êdî ev mêjûwe bi kêmasî derbas nebît û nebîte bêwefayiya me beramber têkoşîna pêşmergên qehreman û xwîna şehîdên vî şerî. Di roja piştî belavbûna vê ronkirinê li heştî nehî 2020 ket me bin pêlên gefan û bi berevajîkirina mêjûyê hat me tometbarkirin ku guwaye bi nerewa hatiye nivîsan. Huşdarî hate dan ku amajedan bi vî şerê ku me tê de rolgêra bît nahête pejirandin. Sê. Rojekê piştî van gefan her wek li nivîsa min ya rêkeftî nehî nehî 2020 ronkirinek li ser hatiye dan. Min nameya destlikarkêşana xwe ji endametiya serkirdayetiya partî pêşkeşî sekretariya mekteba siyasiya vê hizbê kiriye. Çar. Wek derbirîna min li nozdehî duyî 2021 li malperê xwe yê fermî piştî dadgehîkirina çalakvanê di Behdînan bi du riste nivîsan bi peyva hîvîxwaziyê ku min hîvî xwastiye Dadgeha Kurdistanê pêdaçûnê li ser biryara xwe biket. Sererayî bikarînana peyva min ya hîvîdarim lê dîsa bi vê hat me tometbarkirin ku eve destwerdane di nava karûbarên dadgehê de ku bûye egera vê ku çendîn gotar li ser min bihêne nivîsan. Cudayî vê ku çendîn peywendî bi min hatîne kirin û datayên wan jî diparastîne. Pênc, Li derbirîna min li rêkeftî 29 5 2021 li malpera xwe ya fermî diyar dibît bi nameka vekirî balêt êxme ser dagîrbûna zorîneya cihên stratejiyên sinûriyên welatê me ji layê dewleta Tirkiya ve ku min ev nama vekirî arasteyî gişt aliyên siyasî û her sê serokatiyên wî demiyên Kurdistanê kiriye ku pêdiviye rêgirî bête kirin û bergiriyek li vî warî hebît. Li ser vê peyamê jî bo çendîn caran ketme ber pêlên dijwarên gefan ku ji çar xalan pêk hatibûn. Naveroka wan xalan jî li def min li gorî astekê diparastîne. Rêzdaran, eve û çendîn helwîst û bîrûbûçûnên min yên cuda li ser nedadperweriyê ne, bi dirêjahiya xebata çiya û bajêrî bû tanûke. Eve beşek in ji karvedanên min li hember bêrêziya beramber kerameta mirovên Kurd û pêşmergên qehreman û malbatên serbilindên şehîdan û kesayet û mamostayên zanistiyên zanîngehan û kesayetên ayînî û ragihandinên azad û çalakvan û rêkxiraw û texûçînên derveyî layenên bazneya desthilatê. Hem jî beramber gendelî û bi talanbirina serwet û samanên vî welatî ji layê hêz û layenên hizbiyên desthilatdar li Kurdistanê ku giheştiye astekê bêwêne. Ev babetên li serî hatîn egerên serekî ne ku ji avûhewayê welatê xwe yê şirîn û dîdara cemawerê xwe bihême bêbeşkirin. Lê spas bo Xwedayê mezin û penaya mezlûman ku rojane berdewam bawerî û piştevaniya dilsozên netewa xwe li hemû beşên navxwe û derveyî welatî bi dest vedînîn ku razîbûna netewa xwe bi hemû malê dinyayê naguhorin. Hem jî radigihînim Xebat û têkoşîn berdewam e ji bo bidestveînana dadwerî û dadperwerî û yeksanî û birayetî û aştiya civakî û rastvekirina pêvajoyên mêjûya gelê me û vegerandina kirameta tak bi takên gelê Kurdistanê. Birayê we Edhem Osman Şêx Ehmed Barzanî. 5 6 2023.